Rewşa Iraqê her ku diçe aloz dibin û amaje metirsîdar in. Heya niha hîç destpêşxeriyek neketiye warê cêbecêkirinê ji bo li hev nizîkkirina aliyên siyasî. Çavê endam û alîgirên Rewta Sedr, taybetî Rewta Sedr li Çarşembiyê ye, bizanin Dadgeha Federalî wê çi biryarekê bide. Îtar Tensîqî çarçoveya hemangî ji roj de li ser pêkanîna hikûmetê û kandîdkirina Mihemed Şiya Sûdanî ji bo hikûmeta dahatiya Iraqê. Bizanbîn rewşa Iraqê wê ber bi ku de biçîtin, dawî pêşhat wê çi bin. Min mêvanek heye birêz Mihemed Reşîd Ormanî çavdêrê siyasî ji stûdiyên me li Dihokê wê mêvanê me bîtin. Birêz Ormanî roj baş tu bi xêr hatî. Rewş her ku diçe li Iraqê aloz dibîtin. Yanî pêşbînî hindekê zehmet in ji bo rewşa dahatiya Iraqê. Lê pirs eve ye, bi nerîna te derfetek maye ji bo çareserkirina vê rewşê li Iraqê ku bibe firyatres yan Luqmanê Hekîm ji bo dahatiya Iraqê? Hemî demên hewa baş. Prosa siyasî li Iraqê gehişte qonaxê metirsîdar. Ev hevrikiya nûke navbera kutlên Şîî de tête kirinê. Hevrikiyeke kevn e ya dest pê kirî di navbeyna du li Qutba dişên bêjîn du navbeyna du hewza, hewza Qum û hewza Necef ku hevrikiyeke dirêj e navbera wan de herêkî divêtin ew Hikimî li dinya. Em dizanîn ku Îranê an sîstemê siyasî li Îranê baweriya Wîlayet el Feqîh hey û hewza Necef baweriya Wîlayeta Hezbî hey ku tenê mayê xwe babetê siyasî neken, hikmî dan neken, tenê tenê hewza ilmî û ayetullahê wan û merceyê wan tenê we'z û îrşad bidene xelkekî babetê dînî. Lê Wîlayet el Feqîh ew wîlayeta mutleqa destê we bariya pindê hey ku em şên bêjîn fasl dîn an dewle naket û bi rastewxwe mayê xwe siyasetê diketin û hemî desthilata siyasî, aborî, civakî kevîte destê we de wîlayeta mutleqa hey em şên bêjîn xwe danin nûnerê Xwedê li ser erdî an cêgirê pêxemberî ne silavat Xwedê li ser bin ku hikmî bi rêve bin û kesê mafê rexnegirtinê lê nîne, kesê mafê ew diyê danûstandinê li ser biryarê xwe bike ber ku vêt wela a mutlaq bo bihête kirinê. Eva her du hewza herekî her hewzek ji van a xwe danîtin merceyê şîayê êkê. Hewza Necef xwe danîtin ku li destpêkê wekî kuliyeka wekî wekî kulîjeka zanistî, kulîjeka akadîmî ku bi sedan kes ji hemî şîe 200 milyon şîe nêzîkî li cîhanê heyîn têne wêrê û jê derdikevin û hewza Qum jî xwe danîtin ku esasê ku yekemîn car ya li hewza Qum dest pê kirî û yê di Iraqê dibêjin hewza Necef ya dest pê kirî. Ev hevrikiya navbera wa de Îranê divêtin. Xwe ferz ket li ser hemî Wilayet el Feqîh. Berê Sormanî. Çawa li ev bara pitra zanayet şîet belê. Nizîk dibîn ji salekê. Ev ya geşt wê qonaxê ya geşt. Berê Sormanî. Em nizîk dibîn ji salekê li ser têperbûna hilbijartinên 21 dehê deh dehê dehê 2021. Yanî heyvek û 21 heyvek û 10 roj mayne. Baş e ev aloziyên niha li Iraqê rol dane. Yanî bi nerîna te di çarenivîs yê Iraqê berevkî veçîtin. Careka din şerê kolan û şîî şîî dê serheldetin yan jî avek bi vî agirî de dihê tekirin û hikûmetek dê pêk hêtin. Kak Ewas, barûdoxê siyasî yê Iraqê yê ji destê hemiya yew bûye meseleka şexsî di navbera Muqteda Sedrî û Nûrî Malikî, meseleka şexsî di navbeyna her du ka de kêriya gihiştiye ser hestî. Ez bi wê barê me eger nûke çarçovê hemahengî bi helweşiyet û hevpeymaniya we bi helweşiyet û Hadî Amirî cuda bibît ji Nûrî Malikî îhtîmal e dê gihine çareseriyê Muqteda Sedrî digel Hadî Amirî û digel Tewfîq El Hekîm û digel layenê diyê siyasî bes navbeyna Nûrî Malikî û Muqteda Sedir ya bûye meseleka şexsî û bi hîç rêka Muqteda Sedirî amade nîne bi hîç teamulekê û hîç hikmetekê bi şîdetê de an qebîl ketin ku Nûrî Malikî di wê hikmetê de bê. Li vê rê hemî yê li ser xetî Yûnamî. Behsa Yunamî ya ser Neteweyê Yekgirtî ve li Iraqê cidî ya li ser ya li ser hêlê ya danûstandina diket. Dîsa merceyê Sîstanî bi şêweyekî nerastew xwe hemî ekseriya zorbeya dewletê dewrûber yê bizavê dikin çareseriyekî bînin. Çimku şerê navxweyî dê wî te şereke wêranker di deverê de dê metirsî li ser berjewendiya aboriya cîhanê çêbî, dê li ser dewletê kendavî çêbîtin. Îran bi xwe ya di meselê danûstandina de ev e babeteke yanî heta nû ke ev e jî gereka girêda vê danûstandinê ka ev danûstandine dê gihine çi çareserî. Eger ev danûstandinê hêza etomî navbeyna civakê dewlî û Îranê de nacih bûn îhtîmal e Îran êdî ji wê rê ve dikevite qonaxeke dî de hind me ne tiştî berê bi Iraqê namînî dê fişara wê li ser Iraqê kêmtir lê hêtin û mecalê danûstandina Nûkeyê bi zavê dikin. Çarçovê hemahengî dî kombûna wê digel hemî layena kombûn çarçovê hemahengî bi zav kir ku parlaman komune bît bo demekî ku çilînî xilas bîtin û mecalî bidene danûstandinê careka dî belkî bigihine çareseriyekê. Li vê rê yanî heta nûke çareserî geleka bi zehmet e û eger Iraq çareseriya bi zehmet e berê Sormanî. Iraq negihine rêkeka çareseriyê. Berê Sormanî, te got ku hemî aliyek li ser xetê ne, Yûnamî, Emrîka, Îran, welatên Kendav ji bo dîtina rêçarekê ji bo dahatûya Iraqê. Lê pirs eve ye, kî wê di siberojê de li Iraqê bibe serkeftî biraweyê yekem li ser van aloziyên Iraqê? Emrîka yan Îran wê bi serkevîtin? Heke em bera xwe bideynê, Sadr dibî la şerqî la xerbî bes bi rengekî ne rast e û xwe ev pêhingavê Sadr dihavêjtin. Emrîka ya pê razî ye çunku nêzîkî dewletê dikendavî ye, sîstemê Wilayet el Feqîh bi cihî nayînît. Bes yanî ya dê serketina vê em şên bêjîn Muqteda Sadr di vê qonaxê de ji zeîmekê mezhebî bû zeîmekê niştîmanî eksa Hesen Nasrullahî ku bi nisbet Şîa bîdayetê zeîmekê zeîmekê niştîmanî bû piştî hingê lawaz bû bû zeîmekê taîfî. Ca li vê rê em bere xwe deyînê Muqteda Sedr yê bûye wekî yanî em şên bêjîn zeîmekê niştîmanî û yê bûye kilîla çareseriyê bû kêşet Iraqê û ya xwe ferz kirî û bû bû cîhanê hemiyayê dîr ku ez her Xîlalê çend xuleka de yan çend demjimêreke de dişêm barûdoxê Iraqê çareser bikim yan xirab bikim. Ev e yanî name gihande hemî cîhanê û xwe ferz kir û li hilbijartinê hilbijartinê de em heke berxedinê 2014 Muqteda Sadrî 35 kursîkî nabûn. Di hilbijartina 2018 kêne nêzîk 47 kursîka piştî hingê 2021 bûne 73 kursî. Heke hindike hilbijartinê dî bêne kirin îhtîmal e dê hêşta resîdê xwe zêde ketin. Yanî li vê rê de çareserî Ya destê çarçovê hemahengî xwe ewa xwe bête xwe ji hev rikiya xwe bes mişkîle di vê de çi ye yanî çareserî bi xwe îhtîmale de gelek ev serkirdê berî nû ke pişikdarî kirî dê dê hek memnûn in eger eger hikmeteka nî bihêt ya demokrasî bît an ya ya ekseriyê bîtin bihêtin ku piştî piştî têne ser desthilatê melefê wan nahêne vekirinê û dê safî jê derkevin dê memnûn bin çerînine xwarê çunku gendeliyeka wesayakirî îhtîmalê dibûne milyardêr û deha projeyê tê. Bes li vê ditirsin eger sibeyê hikmeteka demokrasî an ya ya net berjewendiya de bête ser desthilatê dê di vê haletî de melefê wan hêne vekirinê melefê wan jî dê dê îhtîmale dê dadgeha wa hête kirinê ser meselê kuşt ser meselê mafê mirovî ser mesela Kuştina xwepîşandera bi ser diziya ser deha melev dê nevekinê dê tûşî eve jî vê ji vê ditirsin yanî xala ku di vê rê de gele cara wextê netewê tê girtî yan meselê şer û aştiyê de wextê ku danûstandin têne kirinê bi zavê dikin ku evê ev layenê nakok an evê tevrik çareserî evê xalê jê bînederî gelek cara ake ew xal tê de bît eva Yanî muhasebe kirina wan ser ew ew kêmasî û xeletiyê tu hatîne kirinê îhtîmale nagihine çareseriyê. Gelek cara mêzê danûstandina de vê xalê jê tîne derî da bigihine çareseriyekê. Li vê rê dê hek Iraq û kak Kak Ebas daîmen şerê navxwe de şerê navxwe wextê ku sîstem ji hikmê sultewî yê merkeziyê mutleq tête guherîn bo demokrasiyeteka demokrasiyeteka lawaz ya destpêkî. Ev hemî gava ew dewletin muaridin şerê nav xwe. Eke nika em berxwe deyne ev ev dewletê demokrasiya nadiç ya pêşkeftî şerê nav xwe nav da çênabin çunku ew ev ehzabê diyet muarid hemî rêkê yasayî rêkê destûrî rêgehne mafê xwe û çareseriyê rêkê aştiyê dikin. Bes ev dewletê şibih sultayê tên berew demokrasiyetê ve diçin. Dest xweş kak Mihemed peyama te gelek spas. Ew ew mîlîşyat û Belê, Berêz Mihemed Reşîd Ormanî, çavdêrê siyasî ji Duhokên me li stûdiyê. Gelekî spas Berêz Ormanî.